Di vê mecalê de diyar e hîn maye ku em gelek xwazilê behremendan bihênin. Lê îro ji berê çêbû. Şairek dibêje dibêje heger ez têna bimirim bila piştî min dilopek ava li erdê be. Yek jî dibêje bila çiyana min de rêzek ser min bê nivîsandin. Çêtir e piştî mirina min kitêbek bi ser biçe. Ev her du hunermendên mezin weke di çiyana di hola hunera kurdî de. Li ser asta Kurdistanê her çar parçe ne tenê li Helebê de, ser asta Rojavayê. Her du di medreseyê cuda ne. Mihemed Şêxo cediyeta xwe de weke çiya bû. Weke çiya ji çiyayên Kurdistanê. Seîd Yûsif gula civaka hunermend bû. Eger mirî ji erdê mata wê yê dora xwe bikeve. Di medreseyê temamen ji hev cuda bû. Ji bo min û di çiyayên mezin û dora hunera kurdî de wek me gotî ser astê Kurdistanê. Lê hinek bîranînê min digel Mihemed Şêxo bû. Tevî me Seîd Yûsif baş nas dikir, lê hinek bîranînên taybetî digel Nemir Mihemed Şêxo bû. Mihemed Şêxo ji ber ku hat pêşmerge, giha Kurdistanê bû pêşmerge zemanê şoreşê de, bû yanî vekirî, were penaber bû Îranê. Li Îranê bû mamosta Talîba wî Misrî pîreka wî ya Felek Talîba wî yanî Îtalyan wî bû. Ji min re got ya ciwan wextê diçû xwest min got yê nextê te nîne ez tiştekî te got nextê min şarekî Ehmed Elî heye egê gulê wî lazim e. Sê êvarî ew hunermend û şair û dengbêj û Firqa Azadî em li xelkê digerin û xelk li me digerin. Kes her kesî dibîne. Bêje Mihemed Şêx û kes nizanî vê basê te çi digot û çi digot. Min got mamosta Newroz bê me çê da. Şuerayê me, dengbêjê me, hunermendê me, koma me ya folklorî hemî pê basê hene û dê kî jî erê ku erê kirine Newrozê bê me çê da. Vêca Mihemed Şêxo heyata wî tev de me qisa dikin, belkî hûn hinekî jê zanin, lê tiştê ew li devê xwe ji min re dikin. Mirovekî rastgo bû li ebad hed. Yanî rastiya cem wî heye, cir'eta cem wî heye, heta niha min cem kes nedît. Yek odî de bû Qamişlo. Sala 85 em ezimandin, di yek odî de bû ez û bavê ji wan em çûne. Ew sê zarokên xwe bi jina xwe û mêvanên xwe yek odî de bû. Odekî hebû çar dîwar paşa wî te lê kiribûn, bê balê. Çar dîwarên bê balê. Got kurê zengînekî kurê axakî hate mala min. Got mamosta hunermendê weke te di odekî de bê, mêvanê te, zarokê te, xwarina te, xewa te li hemû odekî. Ê got ma çi bikim wila bikim. Got ma ev ode hewşê te çima tu vanî wî çê bikî? Got got xwe ji wî re bike. Got çi parê çê got got 5000. 5000 ê sî. Got destê xwe li sînga xwe da got ez ê çêkim. Ez ê ban jî çêkim, berî jî, şibaka jî hemû 5000 lîre. Min gotê de dica bêrî mala te ava ez şertek min heye. Got bêje mamosta şertê te çi ye? Got min şertê min ji beşer kira hîna bijî min ava çêkiriye. Got bi Xwedê bi ji dera xelkê re bijî min vane Qendî Mihemed Şêxo çêkiriye ez ê bijîm min hevzdeh te ava kiriye. Got bi Xwedê axayê min zengînê min çû min hene kir. Min carekî rûyê wî nedît. Ev yek ji cir'eta wî bû ku di rûyê însan de kêmaniyê wî digot. Tişteka dî dirûnişt cem me bêje ji wir û pê ve ji 80 pê ve heta wefat bû, her hatina wî şadê heman mêvanê me bû. Ji bo wilo gelek min ji devê wî tişt fehm kirin. Ku carekî têrek tenê dabû tabûra min. Teb'an beriya vê şoreşê. Ku têrek tenê tabûra min daba min nedikarîbû ez pê bikim. Ku li sehê di gundekê dî têrek heye. Got du saet çûm, du saet hatim, ez çûma wî gundî heta me ew têk anî. Binêrin bê ê çi kîfah kirine ji bo ji bo fehim, çi berxwedan kirine. Got ne heme du saet çûm, du saet hatim.